Sînema jî berxwedana e. Bi van gotinan derhênera fîlmê Berbû Safînaz Ebvikî fîlmê xwe dinasîne. Sê jinin di roja beriya êrişa Tirkiyeyê de li ser bajarê Serêkanîyê jiyaneke normal got tenê mabûna xwe di bajarê xwe de ew bajarê guherdim gefa êrişa Tirkiyeyê jiyan dikir mabûna xwe mîna berxwedanekê dinasîn. Bêyî got ew her sî jin ti têkiliyê wan bi çi siyaseteke an karekî leşkerî hebe. Paş re jî roja êrişê û çawa têgiha berxwedanê wateya xwe yî herî kûr got berûva jî armancên êrîşkaran tê got çawa berxwedan di mirovên normal de dibe helwest. Ev çîroka fîlmê Berbû ye. Sînarîst û derhênera fîlm Safînaz Ebvikî xweste di rîya çîrokên her sî jin êbûk yên ji Serêkanîyê got mînakeke giştî ya Bakurê Sûriyê bîne ziman. Berbû çîroka wê serpêhatiya sê bûkên ji bajarê Serêkanîyê ne. Di fîlmê Berbû de serpêhatî, êş û azarên şîniyên bajarê Serêkanîyê got çîroka fîlm lê çêbûye bidexuyanî kirin. Got çawa şer û êrişa Tirkiyeyê li ser Serêkanîyê bandoreke mezin li ser jiyanê kiriye û bi taybetî ser jiyana jinan. Çîrok berî 2 sala beşek ji çîrokê hatibû nivîsandin li ser esasê ku malbatek di mala xwe de jiyan dike ji wan re bêjin ew ê sibe dewletek êrişî we bike. Ew çi guhertinên hundirê wê malbatê de çê dike ku tu zanî bê ihtimal heye balafirek li texe. Lê çîrok êdî dirêjtir bû ji ber ku ew êrîş çêbû û hat serê millet. Şibatê de me dest senaryoyê kir, senaryoyê ji bo metraj dirêj, fîlmekî dirêj. Fîlmê Berbû ji prodüksiyona komîna fîlm a Rojava ye got di tîrmeha vê salê de dest bi amadekariyên dîkor û her wiha amadekirina lîstikvanan kirbû. Di meha tîrmehê de dest bi kişandina fîlm kirine û hîn jî kişandina fîlm berdewam dike. Helbet çêkirina fîlman weke hemû beşên din yên jiyanê li herêmekê got nêzî 9 salan e di rewşeke şerte derbas dibe nehêsan e. Gelek fakterên asteng jî hene. Dijwar Musayek ji kameramanên fîlm e. Astengiyan tîne ziman. Dibêje astengî di peydakirina alavên teknîkî de hene û ji bo got karê wan neraweste li ba pêşesazan hin perçe bi xwe çêkirine. Pirsgirêkê vir mar derbas bûn piranî perçe tune me. Hinek tişt me xwestibûn ji derve pir dirêj kirin heta hatin û me bêyî waş xwe me fîlm dest pê kir. Em çûn sîna cê seyara çê dikin me ew perçe me bi xwe çêkir yanî hesin û ew yanî hûn kanana bibînin jî me bi xwe çêkir. Karê sînemayê nû ye li herêmê û piraniya lîstikvanan jî cara yekê ye got lîstikvaniya sînemayê dikin. Lewra gelek cara dîmenan vedgerînin û dûbare dikin. Barîn reşo got bi xwe endama çand û hunerê ye di beşê dîlanê de jî cihê xwe digirt. Ev cara yekê ye got fîlmekî sînemayê de dilîze. Zehmetiyê me jî got cara yekemîn ez tevlî dibim. Mijara me jî bûka diyemîn çawa ku nakê miradê xwe çawa ku ew tiştên ku zehmetiyê ku hatiye ser wan çawa bîne ser ziman ê min jî aynê ez wilo kartînim. Hata zanîn got derdora 35 lîstikvanan cihê xwe di fîlmê Berbû de digirin û niha li bajarê Derhênê tê kişandin. Dem û dirêjehiya fîlm li gorî sînarîsta wê nêzî 2 saetan e. Komîna fîlm a Rojava mîna dezgeheke fermî ya Bakurê Sûriyeyê ya sînemayê ye. Got se dirêjehiya şerê navxweyî li Sûriyayê bi çêkirina belgefîlman û fîlmên sînemayê mijûl dike. Mîna fîlmên darên bi tenê û fîlmê çîrokên bajarê wêranbûyî got ev her du fîlm ji denhêrtiya Derhêner şêro Hindê ye û di çend festîvalên cîhanî de jî bejdar bû. Li gorî komîna fîlm a Rojava biriya fîlmê Berbû dixwaze serpêhatiya bajarê Serêkanîyê bîne ziman. Ji bo bernama Heftreng Zana Umer dengê Amerîka bajarê Derhênê.